Belê temaşevanên hêja her li ser biryara sitemkar ya ku ji aliyê Wezareta Xwendina Bilind ya Herêma Kurdistanê derheqê du xwendevanên Rojavayê Kurdistanê sandiye. Em ê bêhtir li ser vê babetê rawestin. Niha jî bavê xwendevana bi navê Zîn Besam Mir'î, Doktor Besam Mir'î li stûdyo bi mir amade ye. Her wiha mamoste Ehmed Mihemed Emîn berpirsê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistan Sûriya ew jî li gel min e li stûdyoya Arkê. Destpêkê bi xêrhatina we dikim. Ez ê cem Doktor Besam dest pê bikim. Doktor eger tu destpêkê ji me û temaşevanan re behsa kêşeya keça xwe zîn bike. Belê spas ji bo we. Bi rastî destpêkê de ji xwe keçik ev şeş salê wê ye li vê dirê dixwînê. Di qutabxaneyê yê hikûmî yê Hewlêrê de bi serkeftin jî sal bi sal bi serkeftin xwendina xwe temam kiriye. Di sala dawî de jî ya xolî şeşem yê weke gotî 97.8 muedel aniye. Ew jî heq daye de ku derbasî Koleja Pizîşkî bibe ya Hewlêrê. An me dest pê kir bi tomarê. Hate tomarkirin. Paşî demekê qubûla wê ya jî hat. Qubûl merkezî ji aliyê Wezaretî Xwendinî Bala hat. Me dest ewraqê ji bo ku dest xwendina xwe bikin. Me dest pê kir. Li wê derê em rastî vê kêşeyê hatin. Hate gotin ku biryarek heye. Ev biryar jî bawer dikim 2000 nizanim 16 de li gorî ku min fêm kir hatiye standin. Her kesekî ku regezname Iraqî pê re nîne wê nikaribê bi li bixwêne yan jî bi sîstema paralêl divê xwendina xwe temam bike. Sîstema paralêl jî ji bo wî zankoya pizîşkî reqemekî gelek mezin e, 12 milyon dînarê Iraqî salane salane tê xwestin. Li vê derê berê me dane Wezaretî Xwendinî Bala wekî berpirsê vê biryarê. Li wê derê me hemû berpirs gelek dîtin, yanî ji ji berpirsên yê qebûl merkezî bigire heta misteşarê wezîr jî û me kîtabek xetî jî ji bo cenabê wezîr jî me pêşkêş kir. Li wê dê rastî vêca em em rû bi rû kêşeyekî dî hatin. Got got mişkila we, kêşeya we, pirsgirêka we ne li cem me ye. Pirsgirêka we li owen hel dibe û li rêxistinê ê girêdayî wêne ê ku bi li adê perê xwendevanên Rojava yan yê penaberên Sûrî didin. Diyar e salê çûyî yanî hinek pere ji aliyê va rêxistina diyar e çend xwendevan alîkariya we hatiye kirin. Ev jî hate gotin ku Îtîhad Ewropê jî car carna hinek pere dane lê ji nişkê ve ev pere sekinîne. Em jî nizanin sebeb çi ye, em dixwazin. Baş doktor, ez dixwazim bes vê yekê ji te bizanibim. Dema ku we bihîst ku biryarek wiha yan jî wisa ji aliyê Wezareta Xwendina Bilind ya Herêma Kurdistanê hatiye derxistin, dixwazim helwêsta keça te bizanibim. Bi taybetî wek ku te got elemetên wê pir bilind bûn û xwendevanek serkeftî ye. Rastî mafê xwendinê mafekî parastî ye li hemû dere. Gava rast yanî beramber vê biryarê tê tê çi bike yanî yek weke gotî hêvî wî dişkihin, meremî wî dişkihin, mereqî wî dişkihin. Hêvî wî ne yanî hêviya wê ne bi serbilindayî di welatê xwe de bixwênê û bi serkeftin weke gotî xwendina xwe timam bike. Yanî ji vê ne wekekî însanekî tisax tu bikuje. Wextê got mafê xwendina wî disekinênê ji vê mestir çi heye yanî. Li ber yanî ew ê xwendevan, ew ê talib merema wî di jiyana xwe de û di xwendina xwe de serkeftî bê bi rastî. Belê. Kak Ehmed ez dixwazim bizanibim hûn wekû Yekîtî we çi hewl daye ji bo çareserkirina vê kêşeyê? Destpêkê destê we sax bê ke bi rastî cara duê ser vê babetê em dibine mêvan û em li serê diaxivin. Wek cara dî ji me me amaje pê kir û niha jî Doktor Behsam behsê kir 2016 teqrîben taliya 2016 ev biryar derket. Me û kûkîtî me bi gelek hewlê xwendan. Bi axîrî de kîtab de dî hate biryar derket ji aliyê mekteba Kak Nêçîrvan Birêz Nêçîrvan Ehmed Serokê Dîwana Encûmena Wezîran qerar derxist û nav qerar no telebê me Sûrî bi şeklî bi pere nayê qebûlkirin. Yanî wê belaş bê muqabil bixwîne. Ev qerar çû encûmanê weke bêjin Wezareta Telîmî Alî bes rastî va qerar neemimandin. Me mutabaa kir heta bi bi Riyasa Cama jî, Riyasa Cama jî nefsî halet qerar neemimand. Sala çûyî rast e wek doktor amaje kir du talib dîsa halet hebûn bes ew her du talib hingî menha UN sala çûyî ededekî baş miselen qebûl kir 148 talib qebûl kirin. Ev her du talib ji xerî ino di riya zankolanî dihate qebûlkirin. Wa bi xwe jî qedimandibû ser menhê. Navê di riya menhê de hat. Terkîz nekin ser ya zankoline û meriqî. Û ew qerar jî nehate emmandin feşber wilo wextê îsal UN meselen wana UN îsal meşrûeyê nake ji bo çar sala ye û 20 talib tenê bê qebûlkirin. Wextê wina nîzamî hatine qebûlkirin wan jî wizaretê got got qerarek heye divê meselen mesela pere bê. Me got ew di riya zankolanî de nîzamî hatine qebûlkirin ne di riya UNê de ye. Divê yanî bi şeklekî belaş bê û va qerar û biryar heye. Ev qerar rastî ne emmandin. Piştî mutabaa û biduadaçûn weke ya me bi wizaretê re çi ser mistewa wezîr û dakeve û carekê di cara ez û diktor pev re jî me serdana mekteba wezîr serokê dîwan wana kir û mewdû bê helkirin. Bi rastî wizaretê ti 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 bêjin tiştekî nexiste ber destê me to bi rastî wekû bêxemiyek Bêxembariyek jî da. Ino ne muhim e mesela ji wan re. Bijim berî çend rojekê raportek derket wezîr jî got ku ino qanûnek e. Ma ino baweriya me ku tefasîlê qanûn wezîr mutabaa kiribana ji ber qerarek hatiye ku ji ber ve heye yanî di ser re hatiye ino qerar belaş e. Çawa ino qanûn? Tenaqudek di vê meseleyê de heye. Elmuhim me mutabaa kir dîsa nê mekteba Kak Nêçîrvan Barzanî îro rastî bi spasiya Kak Nezhet dikin. Wekû berpirsê wek dibêjin rawêjkarê mekteba Kak Nêçîrvan wî sozek da me bi tensîq bi bi riyasa camea re ino roja lehdê belkî ev talib vegerin dewamê xwe ino ser kefaleta we û bi tensîq bi reîsê camea Hewlêr pizîşkî ino mecalê bidin va tlaba bixwînin bi heys û fesl nebe ji ber biryara ku wezare riyasa camea dabû heta pêşenbê pêşenbê Eger ti biryar neyê fesil bin. Fe wek sozekê de ino ev tilab belkî karibin vegerin bixwînin heta netîca ev ala esas lijnek çêkirina wezaretê. Netîca vê lijnê û tiştek bê xuyakirin. Yanî eger vê lijnê. Tenha biryara herî dawî ji aliyên peywendîdar derneketî? Biryara dawî in wê qedir li îmkan in hayê dewam bikin, vegerin dewam bikin bi heys û neyêne fesilkirin heta qerara nîhayî ji wezaretê derkeve. Eger derneket jî Wê kengî ev biryara dawî derkeve? Ji we re negotin wê kengî biryar were destnîşankirin? Her carê dibêjin nêzîk rûniştinê me bi UN'ê re hene em ê mutabaa dikin û em ewe dikin û bi rastî bes iştexalî ne. Fe eger biryar derket wê gelek baş e. Eger biryar derneket bi rastî em mecbûr bimênin heta kabîna nû bê teşkîlkirin. Belkî esa û ella vî mewduî bi şeklekî cezrî bê çareserkirin ji bo Kurdên me Rojava. Ne her sal biryareke wilo derkeve û bê Yanî bê heq rastî. Û tiştekî dî dixwazim pê amaje bikim ne di talib in, sê talib in. Hala talibkî dî hêj dixwazim li vê de jî di menbera we de bêjim. Ew talibê dî jî jê dibêjin Kak Salar Osman. Di sala te bi haleta îstîdafe hingî hat. Me mutabaa wedî kir û bilfi'l hingî qerara îstîdafe û neqil hel bû, camêr bû neqil nihakê. Xericî şehadayî nedanê de. Ji ber çi got di sîstemê me de tu bi îstîdafe mesela te hatiye qebûlkirin. Qerar, ma eno qerar hat û temîn bê. Piştî wê nake niha riyasa cama ew jî ji tirsa wezaretê dibê mesela ti zîdafeya em nikarin çêkî bikin. Ew got em ê te vegerin sala ewil e eger te hegim şehadê bidine te. Yani sê salê Talib dîsa razî bû got tiştî ez dîsa Belê. Belê. Talib jî dikir. Belê ez dixwazim herim cem doktor doktor te tenê te seredana ofîsa Serokê dîwanê kirî ji bo çareserkirina kêşeya keça xwe yan hewlên dijî te kiriye? Na, bi rastî ev heye nêzîkî du mang e, yanî di navbera Wezaretî Xwendinî Bala û Serokatiya ya Encûmanî Wezîran û Serokatiya Kolîja ya Pizîşkî Hewlêr û hemû layanî pêwendîdar me serdana wana kiriye, yanî ez bawer dikim deh ve lê heta weke roja îro ti biryarekî ceddî bi rastî nehatiye girtin derheqê va her du tilaba de yanî û her jî bi xemsarî nêzêkî me bûne bi taybet Wezaretê Telîm yanî bersiva wî ji bo me hinekî yanî sar hatiye em hêvî dikin yanî ew bi şeklekî cedî li ser were sekinandin û biryarekî derheqê wa de were girtin ne tenê ji bo wana jî ji bo xwendevanê Me yê Rojava bi giştî ev biryarekî gelekî dijwar e di heqê wan de. Weke penaberê Sûrî bilanê heqê wan li vî welatî de hebin bixwînin, karibin bi serbilindî bixwînin û wek gotî jiyana xwe bi wekî xelkê vê derê berdewam bikin. Baş e doktor ez dixwazim daxwaza te bizanibim daxwaza keça te Dirya Arkê re hûn bêjin. Wellehî banga me dîsanê ez dubare dikim. Banga me ji bo Wezaretî Xwendinî Bala û ji bo Serokatiya Encûmanî Wezîran bi taybet karibin biryarek biryarekê derxin vê biryara hane red bike û heq bidine va her du taliba xwendina xwe timam bikin û ji bo her xwendevanekî Kurdê Rojava dikaribe xwendina xwe li Herêma Kurdistanê wekî Kurdekî dewam bike. Belê, pirsa min dawî ji te re Kak Ehmed ew e eger ev kêşe nehat çareserkirin di wê demê de wê çarenivîsa her sî xwendevanan wê çi be? Eger. Hat cewaba wan kî hatin û hate çareser. Eger nerînî be, eger nehat çareserkirin, eger ev kêşe çareser nebû. Eger nehate çareserkirin bi rastî em mecbûr in dîsanê banga xwe bikin. Bakine banga xwe bigihîne Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê niha kê û her wiha ke kabîne nû de jî Birêz Mesrûr Barzanî wê bê serokatiyê û ew bi cedî ser vê tefasîla bisekinin. Wekî dî înşallah dibêjim em geşbîn in ke di rojê bê de gereke bê helkirin înşallah. Û înşallah roja lehdê jî li gel wekû Yekîtiya Qutabiyanê Kurdistanê bi spasiya we ji kinasiyê li gel wana kê mê muhawele kin em herin Reîsê Cama dîsa bibînin bi heys ew we'dê ku Reîsê Cama daya Belê em hêvî ne ku ev kêşe were çareserkirin di zûtirîn dem de ta ku her sî xwendevanên Rojavayê Kurdistanê berdewamî bi xwendina xwe bikin di zanîngehên Herêma Kurdistanê de dawiyê di gelekî spesiya mêvanê xwe dikim. Doktor Besam Mir'î bavê xwendevana bi navê Zîn Besam Mir'î her wiha Ehmed Mihemed Emîn berpirsa Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistan Rojava zor spas ku hûn îro mêvanê me bûn. Spas.